Piştî derbasbûna 17 sal li ser derçûna wî ji Zanîngeha Helebê beşê zimanê Frensî, Ebdulkerîm Elûş li Zanîngeha Kobanî bi wergirtina bawernameya masterê xeyala xwe bi pêk tîne. Elûş ku mamosteyê zimanê Kurdî di dibistanên bajarê Efrînê de bû, piştî derbideriya wî li Zanîngeha Kobanî dest bi mamosteyî kir û îro li pêşbirî hevkar û mamosteyên xwe radiweste ji bo gotûbêjkirina teza master di wêjeya Kurdî de. Daxwaza me û xwendinê her tim heye. Di dema ku em zanîngehê derçûne li Helebê, lê ji ber ew kêm derfet, ew kêm derfetên ku ji bo xwendekaran, yanî weke di hundirê me de weke hesretek me ku em xwendina xwe ya bilind temam bikin. Elûş ku teza wî bi navê Atmosfera Werger di metna ramana Kurdî de bû û 90% pon girt, yekem xwendekar e li Bakur Rojhilatê Sûrî ku li zanîngehên Rêveberiya Xweser teza master nîqaş dike. Elûş dibêje ku di nava sê salên xwendin û amadekirinê de ji ber şer û şert û mercên zehmet ên jiyanê gelek êş kişandiye, heta ku karî xwe bigihîne vir û li pêşbirî hevrêyên xwe bisekine. Em bêjin zehmetiyên jiyanî di encama em bêjin ev şerê ku derdorê herêmê de ku dijmin li dijî me li dijî herêmê dike, yanî ev jî gelek zehmetî kêmbûna kerebeyê em bêjin nedihişt ku em zêdetir yanî di hundirê dersan de heta bi dawî hazir bibin. Em mecbûr dibin piştî ku ders diqediyê me ji hevalên xwe din ên ku li herêmê din dijîn ku hazir bûn me ji wan pirsê kir îro ders waneyê me li ser çi bû. Li vê zanîngeha ku heft salan berê hatiye damezrandin, ji bilî Elûş 17 xwendekar li benda nîqaşkirina teza masterê ne. Rêveberiya zanîngehê dibêje ew hewl didin ku asta xwendinê bi riya xwendina bilind ji bo mamosteyên xwe bilind bikin. Armanca me ji va bernamecê wanî vekirinê bernamecê masterê demê pêş de înşallah em dê doktora jî vekine bilindbûna asta mamosta û xwendekaran li zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûrî. Bernameya master ku di sala 2022 de li Zanîngeha Kobanê hate vekirin, li gorî rêveberiya wê rastî gelek zehmetiyan hat, heta ku karîbû qonaxa yekem a masterê biqedîne. Di nav wan zehmetiyan de peydakirina çavkaniyên bi zimanê Kurdî ji bo xwendekaran, ji bilî nebûna akademîsyenên serpirştiyar. Doktorên ku karibin vê projeyê bi rê ve bibin nebûn. Loma yanî zanîngeh jî bi rastî kete hinek astengiyan. Mecbûr ma ku ji derveyî welat heta hinek piraniyên wan bêguman Kurdê me yê ku ji ber şert û mercên dewletên ê ku tê de jiyan dikin derketine, piraniya wan kesan ew bûn. Lê heta hinek kesên biyanî yê ku rastî yanê hezkiriyên Kurdiyê ne û di Kurdî de astekî wan baş çêbûye ew jî di nav de. Beriya krîza Sûrî fêrbûna bi zimanê Kurdî qedexe bû û ev yek dibû sedema girtina mamoste û xwendekaran. Piştî ragihandina Rêveberiya Xweser bi sedan dibistan bi zimanê Kurdî hatin vekirin û nifş bi tevahî fêrî nivîsandin û xwendina bi zimanê dayikê bûn. Elûş dibêje ku ew dê li ser doktora jî kar bike û xeyala vegera bo bajarê xwe Efrînê û li wir li zanîngeha wê mamoste bê dike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.